برابانی امریکا تماشاوان هێژا بودچەیە ساڵا 2026 ئەشکەرە کرد. راپۆرتێ هونێ دا ئەکرانên ڕووداوێدا ببینن تێدا دەبێژە کە لە سووریە هێزên سووریا دەموکراتیک هەسەدێ هەفپەیمانên wan di şerê li dijî teror û Daişê de wê alîkariya wan ji bo hêzên Sûriya Demokratîk berdewam bike. Her wiha dibêje li Başûrê Kurdistanê jî ew ê piştgiriya pêşmergeyan bikin. Bilêrin li gorî raporta ku hatiye belavkirin di bütçeya 2026 da wê Amerîka 130 milyon dolar bide hesedê û hinek hêzên din ku hevpeymanên wê ne bi taybetî artêşa Sûriya azad. Pentagon dibêje wan bi alîkariya hêzên Sûriya Demokratîk hesedê Daeş lawaz kirin, lê hîn jî li derdora kampa hol û hinek cihên din li çola Sûriyê ew Daeş tev digere. Pentagon her wiha dibêje gelek hêzên cuda di nava hesedê de hene, pêkhateyên Ereb hene, neteweyên din hene û hêzên komando, hêzên antîterorê û gelek beşên din yên eskerî, yên profesyonel di nava hesedê de cih digirin. Wê Amerîka di warê serbazî, lojîstikî, maddî û tenduristî de alîkariya hêzên Sûriya Demokratîk hesedê bike. Dem ser mijara çareseriya siyasî û çekdanîna PKK gelekî giring e di Rojava Kurdan de ye. Binêrin tê çaverêkirin ku vê hefteyê ihtimaleke mezin e di navbera 9-10 yan jî di navbera 11 heta 12 vê mehê de derdora sî gerîlayên PKK çekên xwedeynin û çekdanîn wê di merasîmekê de çêbibe. Kenekê vê ji wara bêjim kenekê wê di navbera 9 û 11 vê mehê de li Silêmaniyê konferanseke rojnamevanî saz bike. Ji bo wê yekê jî gelek kesayetî ji Ewropa dawetî Silêmanî kirine ku beşdarî wê konferansa rojnamevanî bibin. İhtimaleke mezin e ew konferansa rojnamevanî taybet be ji bo çekdanîna PKK. Berdevkê Partiya Karkerên Kurdistan Zagros Hîwa jî got vê hefteyê wê grûpeke gerîla çekên xwedeynin wê wan çekan bişkînin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çi got? Got hefteya bê ew ê li gel şanda Dem Partî bicive çekdanîna PKK wê di rojeva wan de be û ew ê ji bo ewlehî, demokrasî û pêşveçûna Tirkiye demeke nûveke. Erdogan ji rojnamevanan re got cîbicîkirina biryara çekdanînê ya PKK wê pêvajoyê bileztir bike û ew ê rê nedin kesekî pêvajoyê xerab bikin. Di hevdîtina bi Erdogan re yanî di hevdîtina di navbera Erdogan re wê kî beşdar bibe di wê hevdîtina li gel Erdogan wê Perwîn Buldan, Midhat Sincar ji aliyê Dem Partî ve her wiha serokê Mîtê İbrahîm Kalin cîgirê serokê AK Partî Efkan Ala wê di wê rûniştêne de cih bikirin. Erdogan her wiha got li Sûrî jî divê tenê artêşek hebe û ew ê di avakirina Sûrî de bibin alîkar. Mijar bêguman gelekî giring e em ê jî vê babetê gelekî ji nêzik ve bişopînin. Yani pirsa çekdanîna PKK û destpêkirina pêvajoyeke çareseriyê ji bo Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Wezareta Koç û Koçberan li Iraqê biryar da diyar kir ku heta niha nêzîkî 16,000 welatiyên Iraqî ji kampa holê hatine vegerandin. Berdevkê Wezaretê Elî Abbas ji Rûdawê re dibêje pêvajoya vegerandina wan wê berdewam bike. Li gor gotina wî hîn jî nêzîkî 15,000 welatiyên din ên Iraqî li kampa holê ne û biryar e di demeke nêzik de hejmareke din bêne vegerandin. Lê heta niha dem û hejmara wan malbatên ku wê bêne vegerandin nehatiye eşkere kirin. Elî Abbas dibêje li gorî rêkeftineke wan û neteweyên Yekbûyê UN nabe heta sala 2027 tu welatiyekî Iraqî yan jî tu malbateke Iraqî li kampa holê bimîne. Li bajarê Berlînê
ورکشوپک لسر نناوندی بونا سوریه لمرکزیانی بریو چو ورکشوپ جالی ناوندا اوروپی یا لیکولینین کردی و اکادمیا ایونگالیش آلوکوم هات ساز کرد. دی یکمین روژا ورکشوپ ده چند سمینار درباره نمونه فدرالیسم ده هاتن پیشکش کرد و پیش را ادین ناوروکا وان سمیناران جالی بشداران و هاتا گوتو بیش کرد. کسی که بشداری و ورکشوپی بونه لسر نمونه ولات فدرال و نناوندی راوستیان. پیامنیر روداوی زنار شینو ده جوین ده بشدار بو جوین شوپاند و راپورت آمده کرد. لباجار برلینه ورکشوپک درباره نناوندی بونه لسوریه ده بریوه دچه. ورکشوپ شویه که هفبش جعالی ناوندا اوروپی یا لیکولینن کردی و اکادمیای اوانجالیک آلوکومه هاتی اساس کرن. دیکمین روژا ورکشوپ ده چند سمینار درباره نمونه فدرالیزم ده هاتن پیشکش کرن و پاشه ناوروکا وان سمیناران جعالی بشداران و هاتا گوتو بیش کرن. سروکا ناوندا اوروپی یا لیکولینن کردی دکتورا ایوا ساویلسبرگ جتورا مدیایی روداوی را گوت تایبتمندی آوی ورکشوپه بشداری بونا نفش جوانا. Wir arbeiten ja schon seit 2016 mit. امش سال 2016 و به اندام اپوزیسیون سوریه را لسر مجار نناوندی و فدرالیسم خابتن اولور هرتم باوای کی گلک جور بجور وقوندنه یعنی کسی جنتوین جدا به زمان جدا و جولن جدا لیتشته که هرتم هنکی که مایه اوه که جوان دوی پیواجه ده بین تبلیغ کرن یعنی کسی که ام حتی نه بوان رخابتینه به پرانی مروبین سر 5 سالی بون که او تنش برویه که ام بسازی را گلک خابتینه میناکی به اندام کمیته دستوری یا سوریه رژی اولور جوان تنه ناین نونریاتی کرن. جوان سوری ین کو بشداری ورکشوپ بونا لسر نمونه ولات فدرال و نناوندی راوستیان. لحاظ الدارف یکش بشدارین ورکشوپیا و اج روداوی را گوت آرمان جش بشدار بونه ناسکرنا سیستما فدرالا. صراحة الهدف الأول كان إنه از باورم کنه ها ام دقوناغه که پر گرنگ دانه جدیرو کانو جنیا سوریه. آرمان جان اسکرنا شوین رژیم جدا بو کو دبه ام سوری پشتی کتنا رژیم بپجرینن. آرمان جا سرکه پیوندی دانین بو و ناسکرنا سیستما فدرال و نناوندی جکستین شارزا و پسپور و چاواد بکو ام فیر ببن و گلو ام دکارم و سیستمی بکار بینن یا نه. و چاوا ام دکارم فیر ببن ج ازمونن ولاتندن کو اف سیستم بکار آنینه. او ورکشوپ لجیر ناسناو حکمرانیت قوناغا و گوهرتنه ده هن نرین درباره نناوندی بونه لسوریه ده بریوه دچه و ده در روژان بردوام بکه. حسین عمر روداو